Temaşevanê hêja silav û rêz ez Rojbîn Kizil. Ez Fehîma. Ser Instagramê gelek pirsê we hatin û me dixwest vê vîdeoyê em bersiva we bidin. Belê pirsa pêşî tê kengî stranek nû parve bikê. Belê me niha di stranê nû me ji we re amade kirine, me klîbê wa jî kişandine û mê demek nêz de belav bikin. Tu û Rojbîn û çî hebin? Ez û Rojbînên xwe yê hebin. Xweşika min biçûk e. Erê. Pirseke gidî jî tu zimanê almanî dizanî. Belê ji ber ku ez û Fehîma jî em li Almanya çêbûne û em li vir çûne dibistanê jî ji bo wilo jî em zimanê almanî baş dizanin. Wek hengî dest muzîkê kiriya. Ê me ez heşt salî bûm ez çûme qursa tembûrê û şîngî ve ez stranên kurmancî ez dibêjim. Wextê ez çûme qursa tembûrê ez 11 salî bûm. Piştî wê jî ez 15 salî bûm min dest pê kir. Yanî min bi xwe carna digot malê lê weke dî min 15 salî bû erê wextê min ketina min. Pirsek dî jî hatiye dibê hûn çi ku derênin? Ez û Fehîma jî em ji ji Mêrdînê nin, ji navçeya Nisêbînê ne. Yeke dî jî pirsê tu li ku jiyan dikî? Ez Almanyayê jiyan dikim. Rojbîn çi? Erê em her du li vir in. Gelek jî dipirsin dibê ma hûn her du hûn çi dixwînin, hûn diçine dibistanê, hûn diçine zaningê. Belê ez û Fehîma jî em diçine zaningê û em parêzvaniyê dixwînin. Bi almanî em dibê Jura û bi weke dî jî em dibê Avokatî. Amed Spor yan Cîzre Spor ya jî Dalkurd an jî Axrî Spor. Ez hiş heme tîmê Kurda dikim lê bi taybetî jî ez hiş Dalkurd û Amed Sporê dikim û silavê xwe jî ji wan re dişênim. Belê yek jî pirsiye dibê tu ji kîjan xwarinê hez dikî? Goştê min hişka pir cacik. Goştê min hişka. Êm ez hiş hemû xwarinê Kurdî dikim lê dikarê pirsê bê me tu hiş kîjan xwarinê nakî? Ji hemû xwarina ez hiş serokiya nakim. Muzîka we kî çêdike û kî alîkariyê dide we? Lê alîkariya herî mezin bavê min dike di vir de ew kameramanê me ye. Muzîka me jî em xwe çêdikin, stûdyoya me heye, em li wir dengê xwe digirin, em muzîkê xwe qeyd dikin. Yanî em hemû bi xwe çêdikin. Belê. Fehîma jî zane tembûrê xê, ez jî zanim tembûrê xim û xweşikê wî jî zanin kemanê. Pirsek dî heye dibê me tu zazakî zanî. Ez zazakî nizanim biaxivim. Ji xeyna strana EKJ weke dî ez nizanim biaxivim. Ez tenê zanim kurmancî. Pirsik dî hûn ku derê dayik bûne? Ez û Fehîma jî em her du li her du li Almanya em dayik bûne û em vir jî diçine zaningî. Hûn hej kîjan rengî dikin? Reng? Ez hej şîn dikim. Êm ez hej kesk dikim û şîn û sor. Strana te yî bijarî yek dinivîsênê. Ême ez gelekî hiş strana Arap Tigran, Luma Kaokî bû dikim. Belê. Wolltest du schon immer mal Sängerin werden? Ja, zum Teil wollte ich immer Sängerin werden. Ich habe von klein auf immer gesungen. Ähm, aber zum anderen Teil wollte ich auch ähm, ja, Jura studieren. Aber momentan mache ich gerade beides. Pirsek dî hatiye dibê tu hiş kîjan hunermendî dikê? Belê rehma Xwedê lê bes hiş gelekî hiş Aram Tigran dikim. Ez hero stranî dihesînim.